Niha pir kes hene gotinê Îsa Mesîh şaş fehm dikin. Kîjan gotina wê gotinê dibêje ji dijminê xwe hez bikin û wê gotinê dibêje ku yekî li rûyê te yê çepê xist yê rastê jî pê diyê. Vê gotinê şaş fehm dikin. Ji ber ku demê ku tu Încîlê bixwînê û tu gotin pê gotin pê fikrî Îsa Mesîh herê li gor gotinê tê tê derxînê Îsa Mesîh di yanê ne wekî ku fehmî me kirine ku tu xulamtiyê ji xelkê re bikê ku te bi pehna bikujê te bi sîla bikujê ku tu hisê xwe nekê. Memestê Îsa Mesîh ne hew e. Erê gu ji dijminê xwe hez bike. Ê temam, gu heger yekî sîle lyolî tey çepê xist î rastê jî pê diyê. Ê temam heger yekê kê werê te bikujî gerek tu çi bikê? Ev niha pirs e. Heger mesele sîle ye temam mesele bi sîlê hil dibe. Lê hegerê yekê werê te bikujî tu kê çi bikê? Aha. Yanê memestê Îsa Mesîh çi ye demê gotî îl sîle te xistî yolî din jî pê diyê. Yanê eger mesele bi sîlê êkê çore bibê yolî din jî pê diyê bil wê mesele çore bibê ji yekê nebê dido. Lê demê ku mesele bi sîlê çore nobê dikê çi bikê? Paşê gotinê xwe deyn dikê deyn dikê paşê dibê çi? Dibê wek ku hûn dixwazin xelk bi we bikê Hîn jî wisa bi wan bikin. Yan eger tu dixwazî xelk bi nermi te re denkê, tu jî bi xelkê re bi nermi denke. Eger tu dixwazî xelk bi sertib te re denkê, tu jî bi sertib xelkê re denke. Hevok gotinê Îsa Mesîh e. Ji ber ku wexta demê gotiye ku ji dijminê xwe hez kin û yê ku rê te yê din xistî din jî pê diyê, paşê derê deyn dike deyn dike, paşê dibê çi? Dibê ez nehatime ku şerîetê û nivîsarên pêxemberan ji holê rakim, lê ez hatime temam bikim. Îcar şerîet û nivîsên pêxemberan çi ye? Di şerîetê de pir hikim heye. Di şerîetê de Dron ber dronekî ye, çav ber çavekî de ye. Erê îcar, yanê demê ku yekê werê te bikujê, gerek tu jî wî bikujê. Erê, ji ber ku heva gotin gerek mere rast fehm kê. Demê ku tu gotinê rast fehm nekê, kesiyatê te lewaz dibe. Kesiyatê te zeîf dibe. Û tu heqê bi temamî nabî. Wexta te heq jî bi temamî nebir, tê ser lingekî tenê bimeşê, tê bikulê. Lê demê tu rastiyê bi temamî bibê, tê ser her lingo bi serbestî bimeşê. Erê yanê demê kûnok no. Rastî jî gotinê Xwedê ye. Gerek tu gotinê Xwedê ji destpêkê heta dawiyê gî bidê ber hevdi ji bo ku tu xwestek û armancê Xwedê nas bikê çi ye. Eger tu gotinê ji destpêkê heta dawiyê tu nedê ber hevdi, heq pîşê te hindo dibê. Û eger heq jî pîşê te hindo bî, Wek wî însanî bi lingikî tê bimeşê jiyanê xwe tê derbas bike. Demê ku te jiyanê xwe jî tim bi lingikî derbas kir tê tim bikulê. Demê tu kulî jî tu bê hêz dimînê. Lê demê ku tu rastiyê temamî bibê û tu rastiyê ji destpêkê heta toliyê fehm kê yanî gotinê ji destpêkê heta toliyê fehm kê xwestek çi ye wê çixnê tê wek şêran li ser her lingan tê bimeşê. Wê çaxê kesiyatiyê te, şexsiyetê te xurt dibe. Erê, ji ber ku gerek em gotinê baş fehm bikin. Gotin xwestekê xwe yanê em bi kurtahî em bêjin yê yanê wek ku hûn dixwazin xelk bi we bike, hûn jî wisa bi wan bikin. Eger tu dixwazî xelk bi nermi te re denkê, tu jî bi xelkê re bi nermi denkê. Lê eger tu dixwazî xelk bi sertib te re denkê, tu jî bi sertiba re denke. Xwestekê gotinê Îsa Mesîh hev e. Erê, yanî heta ji te tê, heger mesele sîlok e, bila bi dibe û çare bibe. Lê heger çare nebî, wê çanê dike Pînê xwe vemolê û dokevê meydanê wek Dawûd û Juliet.